Yekî gotiye ma ev promosyona banqê ma helal e an nû? Belê helal e. Ya û ji ber xwe neçin Hûn bi em ê perê xwe dine ta ka faîz em ê bistênin. Pera ji xwe di banqê de nerazênin. Lê mecbûrî maaşê we li wê de tê razandin wî de ew banqe jî perekî bidê we ji xwe ji banqê re nehêlin. Wî pereyî ji wa re nehêlin. Ji wa bistênin. Hûn karin çi ji nav lepê wa xilas bikin baş e. Yanî lê hûn faîzê bi wan re nekin. Ji ber xwe pere dane we wî pereyê ji wa re nehêlin bistênin helal e. Hevalekî pirsiya dibê ma di nava 124 hezar pêxember de çima pêxemberekî jin nîne. Rast e. Pêxember şertekî ji şertê pêxembera hemû zilam in. Divê ku zilam in. Xwe Teala pîrek pêxember neşiyandina. Çima? Çima Xwe Teala pêxember pêxembertî ji pîreka re neşiyandiye? Pîrek nekirine pêxember. Lewra Allahu ye'lemu heysu yec'alu risaleteh. Allah çêtir dizanê ka wê rîsaleta xwe yanî pêxembertiya xwe wê ji kê re bişênê. Ê piştî ku Xwedê Teala ji pîreka re neşiyandibê, ê çêtir zanê. Ê wilo Xwedê Teala xwestiye, wilo qerar daye, qey em ji Xwedê çêtir dizanin ka bila kî bibe pêxember kî nebe pêxember. Mesela her kafirê di wextê pêxemberê xwe de, di dewra her pêxemberî de kafirê ku îman pê netanî, ya digot çima filan kes bû pêxember? Digot ma kes nebû ku Xwedê pêxembertiyê bişêne îlla ji te tenê re. Yanî tu feqîrekî, belengazekî me yî, tu şivanekî, gavanekî, ma kes nebû ku pêxembertî jê re were ji te pê ve. Heke bira Xwedê pêxember şiyandibane vaya em serok û giregir û zengîn û pêşîvan in wê ji me re şiyandibane. Wa digot bila pêxembertî ji me re bê. Yanî wa li cem xwe digot pêxembertî bê çilo di dinyayê de rutba mezin zengînî di destê me de ya, pêxembertî jî got were wê ji me re bê. Êdî Xwe Teala got pêxembertî ji kê re bişênim ez im yanî esil ez im. Ê Xwe Teala çêtir dizanê ka wê bidê kê wê nedê kê. Yanî pîrek Piştî ku Xwe Teala wan nekiriye pêxember, divê ku nexwe wilo hewce dike ku ne pêxember bin. Piştî ku Xwe Teala zilam kirine pêxember, pêxembertî ji wan re, wehî ji wan re şandiya, ê nexwe wilo hewce kiriya. Em îşê Xwedê ji Xwedê Teala çêtir em nizanin. Her tiştekî wezîfeke wê heye. Erê, telefon wezîfa wê cuda ye, qilîma wezîfa wê cuda ye, sarinc, firaxşok, cilşok, her mekînekê, her cîhazekê otî, di malê de otî, otî ji bo çi ye tu cilê xwe pê şayîk bikê. Dibê na wela ez ê otiyê şixulênim, ez ê carê xwarina xwe li ser otiyê çêkim. Bi kêr nayê. E otî nêya ku tu çaydanê xwe sîtila goşt û fasûliya tu dênê ser û tu bê ez ê xwarina xwe pê kelênim. Çê nabe yanî. Otî ji bo ku cila şayîk bikî xilas. Melkesê ceyranê ji bo îşekî ya. Tu ser marşika pê tu bê ez ê melkesê ceyranê herim hewşê toza hewşê pê bimalim. Çê nabe yanî. Ê Xwedê Teala wezîfekek daye pîrekê, wezîfekek daye zilam. Ne zilam dikarê wezîfa pîrekê bike, ne pîrek dikarê wezîfa zilam bike. Her yekî wezîfa we veqetandiye yanî. Gelî temaşewana pirsê xwe bipirsin. Hevalekî Ebû Ehmed Hafiz bi erebî nivîsandiye, gotiye li mêja nîvro û li mêja esrê وصلي مع بعض لا يوجد مكان للوضوء. Ev bi temametî min fêm nekiriye yanî Dibê ti devera ku ez lê destmêj bigirim nîne. Ma çê dibe yan çê nabe? Bi rastî min fêm nekir yanî çawa dera ku tu lê destmêj bigirî nîne. Pirsa xwe hinekî dî jî vekiribane baş bû. Yek dipirse dibê ma go risim fotoğraf berîka min ho dibin. Ma li mêş pê çê dibê yan çê nabê belê li mêş pê çê dibê. Halekî zaf dûvdirêj dikê, tu mînakê xwe zêde dûvdirêj dikê rast e xebera te ye. Ez carna dûvdirêj dikim lê wela yanî wilo hewce dikê belkî yanî hinek heval fehm dikin bê wela ji me re fuzûliyê jî tê lê belê yanî dilê min a wilo rehet dibe yanî dibe ku carna zêde jî çêbibe lê wela dikim ku heta dilê min rehet bibe. Dilê min li ku dê rehet be ez hingî disekinim. Hevalekî gotiye ez jî 40 salî me jî hê Xwedê Teala ti zewac nekiriye nesîbê min. Xwedê Teala ya bi xêr kîjan bê Xwedê Teala wê bike nesîb înşallah. Tê sebir bike. Gelekin dibêjin yanî dibê va em dereng zewicîne heger kur heger keç dibê gelo qismetê me hatiye girtin nesîbê me hatiye girtin nexêr kes nikare nesîbê kesî bigire û kes nikare nesîbê kesî vekî. Yanî Xwe Teala çi jê re xwestibê ev e yanî. Got Xwe Teala nexwestibê ez ê ev 40 salî ye hê nezewicê. Yaw nikarîbû bizewicê. Çima? Ê Xwedê hê nexwestiya. Xwedê heta 40 salî ne belî gotiye 41 di wê bizewicê. Heta nebê 41 çênabekî got bizewicê. Erê yanî her tiştekî nesîb e yanî. Û cana dibê wela nesîbê me qismetê me hatiye girtin kamê çine cem hineka bila niviştina çêkin falan ev ya jî virra ji va bawer nekin. Kes nikarê nesîbê kesî vekê. Yek dibê ev vergî mergiya ku dewlet ji me distênê ma dikeve ber zikatê de an na. Nexêr ti carî nakeve ber zikatê de. Qet'iyen ve qet'iyen nakeve ber zikatê de. Çima? Zekat Xwedê Teala heşt sinifê însana Gotiya zekat li va her heşt sinifa diçê. Ê van dewletê xeyrî îslamî yonetim û qanûnê wan ne weke îslamê ne. Wî perê ku ji miletê xwe distênê ne li hesabê zekatê ji wan distênê û ne di cihê ku zekat gotî de tê dişixulênê. Ku derbê dişixulênê. Karê kerxanekê jî pê çêkê, karê fabrîka Iraqê jî pê çêkê, karê otelê Fuhûşxana jî çêke, hemû îşa jî pê dike, nabê wela bi helal a bi heram a. Qet'iyen ew vergî nakeve ber zekatê de. Ew dewlet bi zorê ji te distênê. Ka ku dewletê ji te nestandibana tê çiba nedabanê de? Nexêr, te nedidayê de. Hevalek dibê ez li cihê Mirîşka ez dişixulim. Dibê va çîçikê piçûk em wa îmha dikin. Ya go sax bin. Hûn wa bavêjine çopê wa bikujin filan eziyetê bidine wa guneha. Erê. Hevalek dibêje dibê cana wextê ku em tişta difiroşin fêkî şînayî li bazarê em difiroşin hengî pîrek me mecbûr dikin ku em sûnd dixwin. Ya ku sûnda te li cih bê ne guneha. Ya kêlwa sêva Wellahî min milyonekê kiriye, min bi du milyona kiriye. Ya got rast bê te bi du milyona kirî bê, heta êvarî sond bixwe ne guneha. Lê got te ne bi dua kirî bê, tu dibê wellahî min bi dua kiriye, ez didime dow nîva. Ê wella dibê wextê got te bi dua kirî bê tu bidê dow nîva, ê naxwe tu şinabê, heqa tu bidê siya jî. Lê te ne bi dua kiriye, yaw nebê min bi dua kiriye, bi vira sond nexwe. Heyrik ez kêlwa pirteqanê xwe sêva dime bi sê milyone. Tu dixwazî bixwe qebûl bike, dixwazî qebûl neke. Lê bi vira tu sond bixwî çênabê.